DEM Partiyê kongreya PKKyê be berbanga nûya aştî û biratiyê dazanîn. Dibêje ku divê Parlemana Tirkiyê di çareserkirina pirsa Kurd de berpirsatiya xwe bijî bike. DEM Partiyê êvara îro li ser kongreya PKK daxuyanîyek belav kir. Têda dibêje pêkanîna kongreya PKK gaveke dîrokî ye ji bo aştî û biratiyê qonaxeke nû dest pê dike. Her wiha gotiye ku be biryara kongreya dîrokî ya PKK ev ê gaveke din nêzîkî aştî û her wiha asûya aştiyê bibin. DEM Partiyê dibêje ku li ser rêya aştiya be hurmet û çareseriya demokratîk rûpeleke nû tê vekirin. Weke partî jî ew di vê baweriyê dane ku piştî vê qonaxa dîrokî divê ku hemû saziyên siyasî yên demokratîk bi taybetî Parlemana Tirkiyê de çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratbûna rasteqîneya Tirkiyê de berpirsatiya xwe bicî bîne. DEM Partiyê de daxuyaniya xwe de dibêje ku ji bo berpirsatiya dîrokî ew spasiya Abdullah Öcalan ji bo pêşxistin û her wiha pêşkêşkirina îradeya çareseriyê spasiya Dewlet Bahçelî ji bo xwedî derketina îradeya çareseriyê spasiya Serokkomar Erdogan û ji ber pêşwazîkirina erênî ya pêvajiyê jî spasiya Serokê CHP Özgür Özel dikin.